Nexweşî ji ber ku wîrasî ye, gelek malbat zêdeyî zarokekê bi vê nexweşiyê hene. Malbatan hene sê, malbatan hene çar, malbatan hene du. Yanî piraniya malbata zêdeyî yekê heye. Nexweşî di emrê şeş heyvî de xuya dike. Madê zarokê zer dibe. Yanî dibêjin madê zaroka zer a, rûyê zer e bi ser zerbûnê ve çê. Diçin cem textorkî zaroka di nepey dibêjin hîmoglobîn xuda bi erebî dibêjin hîmoglobîn kêm e. Kêm e ew ew xwîna wî kêm e. Didin pey cem pisporê xwînê cem talî elmuhim tehlîlek heye rehelan xuda bi dibêjinê de. Di wê tehlîlê de ew derdikeve vijê meyzên telasîmya pê re ya. Ew xudab gerek çi qêse bê? Gerek çi qêse bê mamoste xudabê? Xudab ê xudabê zaroka gereka ji 11 û nîva heta 16 bê. Neqeba 11 û nîva heta 16, 11 û nîv 12 heta 16. A. Ê ê wanê meselen niha evê gotên cem me xwînê disên derbna jê pênc e, şeş e, heft e. Yanî gava ku kêmî niha bê bi xwînê didin.